Kurdistan lezgiyeva dawiya hegemonyaya dolaran Rêxistina hevkariya Şengay di eslê xwe de ji bo parastina sînorên welatên endam û şerê li dijî terorîzmê hatiye avakirin lê her diçe zêdetir giringiyê dide mijarên aborî. Rêxistina hevkariya Şengayê dest bi berfirehkirina qadên hevkariyê kir. Ne tenê mijarên ewlehiyê û rûbirûbûna terorê ve dihewîne. Niha di nav wan de sektorên aborî, veguhastin, enerjî, darayî û bankî hene. Civîna bilindo rêxistina hevkariya Şengayê ya li Semerqendê biryarek li ser cîhana yek qutub bû. Nîşan da ku dê saziyê nû yên hevkariya navnetewî di kîjan alî de pêş bikevin û kîjan prensîp bingeha pêşerojê ava bikin. Tevahiya rêxistina nû ya hêzê ku pêyî rojava li hevkariyê digerin pêkhate, rewş û hejmara beşdarên lûtkeyê nîşan didin. 5 welatên din jî amade ne ku tevlî li 10 welatên rêxistina hevkariya Şengayê bibin. Misir, Qeter, Erebistana Saûdî, Behreyn. Maldîv û Îran jî memoranduma tevlîbûnê îmze kirin. Li gorî pisporan wê rêxistin li welatên Afrika û başûrê Rojhilatê Asyayê berfirehbûna xwe bidomîne. Rêxistina hevkariya Şengay alternatîf e. Berûva jî cezayên rojavayî modelek nû ya hevkariyê çê dibe ku li ser bingehê wekevî û prensîbên cîhanek pir dolar e. Pispor teqez dikin ku ew ê rê bide endamên rêxistina Şengayê ku hevkariyê bikin dev ji fermanên dolar berdin. Ji bo vê yekê piştî encamên lûtkeyê nexşeriyek hate pejirandin ku gav bi gav para diravên netewî di lehevkirinên hevbeş de zêde bibe. Rêxistina hevkariya Şengay ji bo wan dewletê ku ji nêzîkatî û kontrolkirina rojava nerazîne dibe alternatîfek. Îro rêxistina hevkariya Şengay platformek e ku welat dikarin li ser cûr be cûr mijarên têkilî û pêşketinê nîqaş bikin. Ez bînim bîra we ku Putin mîmarê wê yê sereke destpêkerê vê dîroka cîhanî bû. Ev fikir ji hêla Çîn, Hindistan, Pakistan û welatên din ve bi germî hat pêşwazî kirin û niha em tevahî wêneyî nabînin. BRICS, Brezîlya, Rusya, Hindistan, Çîn û Afrika Bakur jî heye ji ber vê yekê di pêşerojê de her du hêz neçarin ku tevahiya pergala navnetewî ji nû vebidin destpêkirin. Daxwaza Erdogan ji bo rêxistina hevkariya Şengay hatina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan'a rêxistina hevkariya Şengayê û daxuyaniya wî ya piştî civînê ya li ser daxwaza tevlîbûna rêxistinê dikare weke hewildaneke din avî welatî ji bo rûniştina li ser du kursiyan were nirxandin. Li gor lêkolînerê serekeyê navenda ewlekariya navnetewî û dîrokzan Stanislav Ivanov hewildanên bikaranîna navkokiyên di navbêra Rojava û Rojhilatê ji bo armancê xwe zû yan dereng dê Serokkomarê Tirkiye ber bi hilweşandinê ve bibe. Weke pispor jî diyar kir daxwaza bikaranîna navkokiyên di navbêra Rusya û Rojava de derketine ji bo berjewendiyê xwe yên xweser dê zû yan dereng siyasetmedar ber bi hilweşînê ve bibe. Her wiha pêşvebirina peywendiyê bazirganî û aborî bi Rojhilat û Rojava re tiştekî dine û di şerê çekdariyê herêmê de li ser aliyê dijberî xendeqan avakirin tiştek dine. Para diravên netewî Tirkiye endamên NATOyê ye ev tê wê wateyê ku ketina wê ya rêxistina hevkariya Şengayê ji aliyê teorîk ve dibe ku tevlî hev be. Her wiha daxuyaniyên bi vî rengî tenê beşek ji gotinên Erdogan ên hilbijartinê ne. Erdogan piştî lûtkeya li Semerqendê got ku daxwaza Enqerê heye ku bibe endama nû ya rêxistina hevkariya Şengayê. Serokkomarê Tirkiye dest nîşan kir ku armanja welatê wan ew e ku di sala 2023 de di lûtkeya li Hindistanê de beşdarî vê rêxistinê bibe. Li gorî wî ev mijar di rojava danûstandinên Hindistanê de ye. Di encama hevdîtinan de di 16 Îlûnê de deklarasyona Semerqendê ku prensîbên sereke yên ji bo xebata pêştir a rêxistinê nîşan dide hate pejirandin. Wan nerazîbûna xwe ya li dijî dewletên din û komeleyên navnetewî dubare kirin ve bûna xwe ji hevkariyek berfireh re destnîşan kirin. Di heman demê de wan alîgirê çareserkirina her nakokiyan tenê biriyê siyasî û dîplomatîk kirin. Her wiha welatên rêxistina hevkariya Şengayê li ser ji holêrakirina girêdayîbûna dolarê di tekiliyên bazirganiyê de axivîn û nexşereyek pejirandin ku gav bi gav para diravên netewî di danûstandinên hevbeş de zêde bikin.